ketim zindanadır Tınayı amara. Bismillahirrahmanirrahim. Kurdê me kengî ketine vî halî de gulu bêedeb û bêheya bibin. Heta niha elhemdulillah em Kurd bi dînê xwe ve girêdayî bûn. Heya û fêtî û namûs dina me de hebû. Heta ku ev partiyên siyasî layîq û demokrat neketine nav me de û heta ku milletê Kurd di van mektebê layîq û demokrat de mezin nebû. Heta ku li ber van rêzefîlm û dîzî fîlmiyê Türk sînemasî û Yeşîlçamê Tirka heta ku mezin nebûn, neketibûne vê bêedebî bêheyayiyê de. Ev pîreka ku serê wê keçikê tişwê. Diya wê pîrka wê fedî dikirin ku terpiyê xwe binkiraskê xwe ê şil bi têlê de bikin ku ziwa bibe. Ji bo ku zilam nebînin cilek, perdekek, sicadekek ser de dikirin. Ji vî halî îro neviyê we, qîzê we, torinê we hatine ku rût û tazî ji pêr zilama ve xwe bişon û bikine rêzefîlm û şan û tiyatro û dinya alem wan bibîne. Ya diya we, pîrka we binkiraskî xwe bi têlê de nedikir? Di îro paqê te, singê te, çaqê te, bi mînî etek hemû laşê te navka te li derve û tu fedî nakî tu heya nakî. Areba û Tirka ewil xwe weke kafira, xwe weke Ewropa kirin, qanûnê wan anînin nav xwe de got em jî em ê hal û va rêzefîlm û dîzîfîlmiya çêkin qey em ê pêş bikevin. Teknolojî û sinetê Ewropa nanîne nav xwe. Ka çi bi destxistina 100 sala? Di pîsîtî û fehşatî û bêedebî û bêheyayiyê de pêş veçûn. Dane pêşiya Ewropîya. Lê di sinet û teknolojiyê de nedane pêşiya Ewropa. Kurdê me jî divê qey ku em Kurd jî me rêzefîlm nexwe çêr kirin, me şan û tiyatro nexwe çêr kirin, me jî weke va kafiran meşxwela filîmina xeyr îslamî me çêr kirin, qey em jî em ê bine xwedî tiştek. Ew fedî bikin, heya bikin. Bi va rêzefîlm û dîzî fîlmiya hûn fehşatî û zinayê û fuhûşê û bêedebî bêheyayî û dina bawermenda de hûn bela dikin. Rabbê alemê dibê ji van kesa re ezabekî bi êş heye li dunya û axiretê. Sûretê Nûr ayeta 19. Ji Allah Teala bitirsin. Fêt bikin, heya bikin. Dema ku fêdî tune bê heya tune bê û çi dikin hûn ê bikin. Me zabana xwe rût dikin ne eyba lê ku ez behsa wê rûtbûna pîreke dikin dibe ya mala me teîv nake divê dibêjî.